Li Duhokê me viya vî şêwazî bît, 5000 demjimêra bo xelkê xwe bikeyne diyarî. Ev hizira me viya tiştekî wesa bikin cewaz bî kes nekir bît. Elhamdulillah me şewa tiştekî wesa bikin kes nekir bît. Ev hizira bû me çê bû me pênc leqet hey li Duhokê û Erbîlê, efû li Erbîlê û Akrê. Me li Duhokê me viya vî şêwazî bît, 5000 demjimêra bo xelkê xwe bikeyne diyarî. Buhayê wan demjimêra me bikeyne diyarî ez kiryar dibêjim. Kiryara wê semin ez sing tînim min baştir. Kiryara wê teqrîben semin pênc zirar rastî. Bes eger nûke tu biçe bazarê ev ew tite firotin 15 hezar e. Bes ku eger ez kiryar hesab bikim teqrîben 5000 e. Xwedê me zûr planê te vî îşallah li Duhokê zêde kin liqa digel Zaxo. Vê carê me bo xelkê Zaxoyê xweş divî fikreka cana ye. Dîv xwasta xelkî bî û me dît gelek yanî buhayê demjimêra li Duhokê gelek gelek giran tête firotin û xelkek jî gelek memîl me yê te rêka online tişt teleb kirin. Ema we xwasta we bî bi gote me li dikanekî Duhok vekin. Hemî hemî cewaz nirxî hema nirx hemî. Buhayê ve bo nimûne bo nimûne ev buhaye ez vê saetê lêre difiroşim 400 hezar e. 400 hezar e. Piştrast be ev e tu çi cihê dî nakirî 800 hezar e. Enî nîvî bi nîv. Hemî hemî. Ne plan da înşallah ew nêzîk dirust keyn. Bes ya nirxî gelek muhîm bî. Nirx xelkî gelek ferqî gel bazarî hebît gel me.